Ez hêvî dikem torabûna xatîn Hêlînê dev paya bilindî çi arîşa bo çêneket. Û hemî kahinêd peristgeha Dolfî hindek cil û bergên wekî yek û li beramberî peristgeha mezin dê pêşwaziyeka hêja li împeratorê me kin û dê gula havêne ber pêt wî û her wisa em jî dê pêşwaziyeka ji hejî lê keyn. Û dirustkirina peykerê Zanûs li beramber peristgehê û her wisa. Babo. Him. Çi çêbûye? Te axiftinekê digel min heye? Min divê tim tenê digel te baxivim babo. Mhm. Ka bêje min Hêlîn, ma tu na berê xwe deye nav çavê di babê xwe? Kerba te bi du mayîk nehatiye? Ma tu çi hizir dikey? Tu hizir dikey bi sanahî ez dê serhatiya deyka xwe ji bîra xwe bem? Ma tu nizanî deyka te xiyaneta li xwedawendê di Roma kirî? Te diviya min çavê di xwe li ser wê xeletiya mezin niqandban? Min nevêtin ez gengeşê digel te bikem. Tenê min divêtin te agehdar kem ku Juliusî sîxuriyê li beramberî me danay. Eger tu berevaniyê ji min nekey, ez xwe dê vê arîşê çareser kem. Wisa diyar e xatîn Helîn geleka tore bûy. Wisa diyar e ku kesekî sayekî yê danaye ber dergehê wana û ew sa nexweşiyê digihînte wana. Merema min negihindina nexweşiye bi wan. Hatina împerator ya nêzîk bûy. Pêdiviye min ageh ji hemî cih û hemî kesan hebît an ku pêdiviye erkê xwe bi cih bînim. Vêca te divêtin ez bawer ji te bikem? Julius. Tu hizir dikey ez nizanim ku berdewam çavên te yên pîs yê li ser kiça min xatîn Hilînê û her dîsan berdewam tu yê pîlana bo zavayê min Maksîmilyanûsî danî? Ez tiştekî dizanim payebilindê min û ez ê di wê boyerê de eger ez bo hewe bêjim tu jî dê li gel min bî. Belê belê ez vî mafî deme te Julius. Demê şîretkarê mezinê min tu digel xwe înaye Fêladêlfiyayê ji bo hindê bû da ku tu bi rengekê berdewam pîlana li ser desthilata min bigêrî ma ne wisa ye Julius? Û ev e tiştek e û çi goman tê de nîne. Û armanca gelek ji hewe ev e ye bihên pirîn nexarê li ser textê min û di nav koçika min de biryara biden. Êdî tu hizir dikey ez çi biryarekê li ser hewe bidem Julius? Hêvî dikem xelet min negehe paye bilind. Çunkî bar bike Belê min gelek xeletiyê dikirîn rêzdar Julius û tevaya jiyana min ya pireş xeletiya. Rojek dihêtin dê bi xeletî ve belayekê bi serê rêzdar Juliusî de înim an ku te baş ageh ji xwe hebît. Belê pa ez dê bo hewe selmînim ku. Êh ka bêje. Ji bilî xizmetkirina te û împeratorî min çi dîl ber nîne. Pêkolên xwe bike. Belê pa eger hat û tu ji sinorên xwe derkeftî, çi pê nevê tu li wî demî dê her du pê te şikênim. Çimkî tu baş û baş raboriyê min dizanî rêzdar Julius, çi şilayê Trajan ve û her wesa çi şilayê Edriyanusî ve. Baş e pa eger min selmand. Eger ew tiştên tu dibêjî tu bi selmînî Julius. Çi pê nevêtin li wî demê ez dê bi van her du destan serê kiça xwe hêlînê û her wesa serê Maksîmilyanusî bi şîrî birim. Vêrê peristgeha derwaza bajêrî ye. Her kesê tête di nav bajêrî de, pê tiviye li beramber peykerê vî xwedawendî û li vê peristgehê û bû parêzerê vê peristgehê, kirnûşê bibet. Em çi li cihiya bikin, ji ber ku ew xwedawendê di me naparêzin. Ne, ne, hewe şole bi cihiya nîne. Tenê karê hewe ew e ku hîn kolanên bajêrî baş û baş bêxine li bin çavdêriyê û her kesê li beramber vî peykerî kurnoş nebir, bizanin ew takperist e û divêt hîn êkser wî desteser bikin. Tawanê Diyakletiyanûsî kêm bibûn. Lê piştî hatina împeratorî nêzîk bûy gelekî zêde bûn û pêdivî em karekî bikeyn. Pêdivî ye em daxwazê ji Xwedayê mezin bikeyn da ku hedar û şiyana bidete me. Da ku çi karê xelet nekeyn. Ew yê dîndarên ayînê me parçe parçe dikin. Û her wisa ew yê kom ku me wana dikujin û wana ji nav dibin. Û ji nîka tu yê bo me behsê hedar û şiyana dikey. Merema we ew e ku berî her karekê em bikeyn. Divêtin em baş hizirê xwe bikeyn? Gelek baş e hizira xwe bikeyn. Belê pop hizirkirineka kiryarê li dîv da bihêt. Bo nimûne hizirê tundê da bikeyn ku em dê çawa şên bajarê bi aramî nîşa împeratorî deyn. Yan jî çawa berevaniyê ji Mesîhiyê bi destê Cûlyûsî û hevalê tu têne girtin bikeyn. Yan jî çawa gelî hevalan çawa tola xwîna hev ayînên xwe vekeyn. Rast bêjî û ev e hemî hîviyê dilê me ne. Belê paka bêje min ma em şên hemiya bi cih bînîn? Ez wisa dibînim eger em baş kar ken gelî hevala, dê piraniya hîviyên me heyn bo me bi cih hên. Bo nimûne, bo nimûne eşkandina peykera û agirberdana peristgeha dê şên bi rengekê baş aramiya bajêrî têk deyn. Bi kuştina Diyakltiyanûsê împeratorî. Em dê şên berevaniyê ji xwe û hevalên xwe keyn û her wisa em dê şên tola xînehana jî vekeyn. Têkdana rewşa bajêrî di şiyan de ye. Belê pa, kuştina wan herdukan wisa efsanehî nîne. Dîtina min ev e jî nav zehmet e. Em navê şîretkarê di nav koçkê, em şên sanahî nêzîkî Diyakltiyanûsî bîn, her wisa em şên nêzîkî împeratorî jî bîn. Û divê din delîveka baş da em gehîne armanca xwe gelî hevalan. Belê, ev e çêdbît. Belê bi wî mercî ku hîn giyanê xwe bikene qurbanî. Mirov giyanê xwe jî bikete qurbanî ya bi zehmet e. Nexêr. Belê pa divêt bibînîn ka di pê çendê gehîne encamekê baş yan ne. Ez jî piştrast im digehîne gelî hevala. Biryardan di vî babetî de pêtivî bi hizirkirin û şilovekirineka zêdetir heye. Belê pa, nûke em şên dest bi şikandina peykerên perestgehê bikeyn. Ez jî digel axiftina te me. Rastî bo hewe bêjim, hîn her du di hemî kara de xwe dikene êk û min jî çi çare nîne ji bilî harîkirinê. Hosayê bi lez nebe hevalê min Martînos. Li destpêkê viya bîtin em beramber karê Juliusî birawestîn û paşê dê hizira xwe tê de keyn. Dê da biçîn. Min ya guh lê bûy di hejmareka benda şirexoriyên bajêrê înin. Ya xirab nîne eger em çîn berê xwe bideynê. Zî! Zî herin! Zî! Li malbendê mezin û li bin desthelata împeratorê me yê Roma û her wesa li bin desthelata min û di rojeka ron de çend kesek hêrişê dikene ser serbazêd min û ji bo çi da hindek tawanbara rizgar bikin erê ka bêjne min hîn li vêrê çi dikin? Ma hîn nizanin hatina împeratorê ya nêzîk bûy li cihê karûbar diristahî bi rêve diçin karê di bajêrê me berova jê bi rêve diçin. Ma hîn nizanin împerator di hosa hizir ketin Ev karê tosayê di bê xêr têne encamdan hemîş egerê şîretkar û dest bilindêt min in û ya ji vê xirabtir ew dê hosa hizir ketin ku hinartiyê wî Diyakletiyanos di nav desthelat û şîretkarên xwe de yê bê desthelat e û kesek guhdariya wî naketin. Çi cara hizir neken ku şîr dê li ser serê mezina jî dîrkevîtin. Nexêr, çi cara hizir neken xewn e. Çi tişt nerî dayne xwe bêdeng ke û devê xwe bidane serêk. Tenê hindek rêgira hêrişa kiriye ser serbazên me û li van nêzîka dê wan desteser kein. Julius! Dil nermatiyê dê rîdanê di mazintir bi serê me hên. Karê dijwartir û xirabtir bi serê Mesîhiya bînin. Dê wana bi dimahîk înîn paye bilind. Belê pa her wekî berî nûke min gotî, pêdiviyê êkem car em nav koçkê de dest pê bikein. Cihê daxeya axiftinên koçkê çine ji derveyî koçkê û a arîşeya di vê rê de paye bilind. Dîtina min amaje pêkirina rêzdar Juliusî axiftineka dirist e. Paye bilind. Min divêt ez bijme te ku her demê dujmin neçiyan ser hikûmetekê zal bibin, li wî demî de dê xwe gehîne di nav koçkê de. Û dê desthilatê di nav wan de leyzînin. Serûberê hatina împeratorî de nabît kiryarê çend xayîna paye bilindê me Diyakletiyanosî tore bikin û divêt em van xayîna nehêlîn. Hîn hemiyê behsê dujminê di nav koçkê de dikin, belê pa eger hîn rast bêjin, werin axiftinê di xwe bo min biselmînin û ne bi tenê guhê di min tijî axiftin bikin. Û eger hewe bo min selman, ez dê wana şikênim û eger we neselman, dê xudanê di axiftina şikênim. Hîn baş tê gehiştin. Erê! Kerem ke xwe tîn hilî. Aha, xatîn Hilîn. Ev e ev rikekî ji xwedawendî bereket ê xistiye di vêrê de û tu hatiye def me. Dê kerem ke, kerem ke birîne xarê. Kerem ke nemîne ji pêr ve. Gelek sipas bo te xatîna Etena. Hemî dema we viyana xwe ya daye min. Manê tu dizanî em hemî van roja dimijîlîn. Ji ber ku em hemiyê xwe amade dikin ji bo hatina împeratorî. Diyakltiyanus dibêjît ku hevjîna împeratorî jineka xwedan desthelat e. Û axiftina wê li dev îmbratorî gelek ya giring e. Pêdivî ye em bi başî xwe nêzîkî wê bikeyn. Ez ya piştrast im ku tu dê şêxatîn. Ez akara hevjîna îmbratorî gelek baş niyasim. Ew jineka geleka desthelatxwaz û fêlbaz e. Ez çend hez van cûre jina nakem. Kes neşêt nêzîkî wan bibît. Tu dişêyî nêzîkî berî bibî, belê pa ewana çi caran e? Mixabin ew hevjîna împerator ye. Belê pa te desalateka baş ya ser babê min hey. Û şarezayî û zîrekiya te cihê xwe gelekî li dev babê min hey. Min gelek cara ya dîtî ji ber te karekiyê kirî yan jî ew yê ji karekê xwe yê giring vebûy. Ji ber hindê çi pê nevê tu çêyî xwe nêzîkî hevjîna împeratorî jî bikey. Ne wisa jî xatîn hêlin. Dibît heta radeyekî wisa bît. Belê pa di van rojan de ez a bi guman im ku babê te Xozayosî jî binyasît. Ka çawa tu wî dibînî, wisa ez jî wî dibînim. Tevaya hizir û bîrêd wî yên bûyne împerator. Diyarî bo împeratorî, pêşwazî li împeratorî, dahatî bo împeratorî, her wisa rabirdû digel împeratorî, ew gelek tirsît ku li demê împerator li vêrê tiştek rî bidet. Ne hema ez jî ji ber hindê hatîme vêrê. Pêşvebirina nerazîbûna xelkî, renge wana neçar biket ku tiştekî biken xatîn. Min dizanî tu ji qesta nayê hedef me. Xatîn Etena, ev babete gelekî giring e. Ez baş dizanim babê min şîretkarê di baş nînin. Anku bêjme te ev girtin û kuştin û zîndankirine hemî dê hikûmeta wî lawaz ken. Bêje min heta kengî ew dê mesîhiyan kujin. Xwe ev mesîhiye hemî bi dumahîk nayên xatîn. Pêdiviye tu digel wî baxivî. Baş e ma tu bo çî digel wî naaxivî? Manê tu dizanî di navbera me de geleka xweş nîne. Belê pawekî ez te diniyasim xatîn Etena. Ez ya piştrast im tu dişê wî razî key ku ev kiryare di berjewendiya wî de nînin. Ez a bi guman im. Di vî barûdoxî de ew guhê xwe nade te çi kesan. Tirsa min ew e ne ku li demê hatina împeratorî bo Viladelvia tiştekê nexweş rî detin. Yan jî hindek kes karê di xelet encam bidin û bi vî rengî xatîna Etena dê ziyaneka mezin bi me kevîtin û ev e jî di berjewendiya bavê min de nîne. Gelek baş e awê bi dane wêrê. Wa bila li wêrê bît. Bila li wêrê bîtin. Wêrê cihekê baş e bi dane wêrê. Ev e çi bêwijdan e, wî nefret li wan bîtin. Raweste, pêdivî em bêhna xwe fireh kein. Hey kujekên pêxember û weliyên Xwedê ev e hîn çi dikin? Raweste, yê aram be. Pêdivî em bêhna xwe fireh kein, çimku tu zanî ji bilî vê me çi çareyê dînî nîn. Tu dê nûke zanî ka me çare heye yan ne? Ev e tu dê çi kên? Ya baştir ew e tu bi rawestî. Dê ka berê xwe bidê. Ma tu nabînî ev cihên pîs yê çi bi serê birayê me diînin. Dê berê xwe bidê dê. Em neçar în xwe bêdeng kein. Çi ye ma te divêtin em xwe aşkira kein? Ser xwe ve were. Pêdiviye çareyeka baş bibînîn. Hûn her du digel min werin. Ev hemî fermanê Juliusî ne neyê paya bilindî ne. Ma çi cudahî heye? Yan evro ez dihême kuştin, yan jî dê bikujin Mesîhiya hemiya kujim û êkî nahêlme sax. Rawestin lezê neken. Ez yê razî me û ez yê digel hewe. Eger ev kare bi kuştina Diokletyanusî û Juliusî bi dimahîk bêtin, êkser em dê wan her dukan kujîn. Belê pa gelî bira. Ya baştir ew e em nûke babetê Mesîhiyan nevekeyn. Me nûke kirêkar divên. Cêbecêkirina biryara Diokletyanusî jî bêyî kirêkar bi rê ve naçîtin. Dirist e. Pitiriya kirêkarên me jî Mesîhî ne û ev e hizreka dirist e. Erê. Kerem ken da biçîn. Erê. Erê. Wisa ye. Rêzdar Maksimilianus û şîretkarê digel wî dihêne jor. Eger hîn hatine dabtinê rexnê li karobarê deverê bigirin, min berî hewe ya ji van rêzdara gulê bûy. Ya dirist e rêzdarê min. Ji ber vê em yê hatine di xizmeta te de. Dê baş e. Erê bo çûna hewe ew çi tişt in bine egerê van têkdanan? Him? Rêzdar Diokletyanusî ji bo cêbecêkirina biryara xwe jimareka Mesîhiyan divêtin yan jî tevaya kirêkaran. Ka bêje min rêzdar Maksimilianus, vê cama çi cudahiya xwe heye? Ê paye bilindê min, min divêtin bêjme hewe ku pitiriya ew karên Mesîhî dikin, her ew in ew ê tinûke têne desteserkirin. Baş e ma ev e çêdibît? Paye bilind danana peykerê împeratorê nîva bajêr yê bi nîve Romayî. Çunkî evî rêzdarî Juliusî hemî kirêkarê desteser kirîn û kirîne di zîndana ve. Biborin, gelî rêzdaran, anku ev hemî dilgiraniya hewe û xemgîniya hewe ev e bi tenê yan babetekî dîtir di pişt re heye? Julius tu hemî dema pê dixwe ji berka xwe dirêjtir lê dikey. Te ageh ji axaftinê dixwe hebît. Ez baş tama te'la tawanbarkirinê dizanim. Belê ez çi cara xwe li ser bêdeng nakem. Ka berê xwe bidenê hîn şîretkarê min dibînin? Cihê amadekirinên berheviyên bajêrî ew yê şîrîl ê ku dikêşin. Erê boçûna paye bilindê min. Paqijkirina bajêrî bê hebûna hejmareka zora kirêkaran dihête paqijkirin? Julius, Hert ev rûke da. Nabîtin tu nêzîkî wan kirêkara bî, ew ê bi karê paqijkirina nav bajêrê re dibin û her ev rûke vê bi cih bîne. Belê papaya bilind. Tu baş zanî ka ji ber çi min ew desteserkirîne. Min ji ber girtina Edonya yê desteserkirîn. Te divêtin ji ber kesekî bajêrekî çol bikey ma ne wisa ye? Baş e pa ez dê çawa bi we dopa dikem ku. Devê xwe bidane serêk Julius! Du sê roj yê dimandî împeratorê mezin gehîtin, şinî kahin yê li vêrê di ber bine ser û çavê tê ku do. Herê ki şewe herine ser şolê di xwe dê. Lezê bikin dê. Maksimilianus. Maksîmîlyanûs, bîr û bawerên te bo her û her nehênî namînin. Rojekê dê selmînim ku kurê malmezinê Romî Cûpîtîrî bi çi rengan a peresîtin. Li wê rojê dê hestîkên Romulosî di nav gorî de ji ber vî deng û basî velerzin. Dibêjin Romulus yê bi şîrê gurgî mezin bûy. Belê pa ez dibêjim tu yê bi jehra marî hatiye perwerdekirin Julius. Û hêjayê Maksîmîlyanus jî rojek dê hêt ew mare dê bi te vedet û dê tam bike wê jehrê. Ez yê li çaverê rojeka hosa. Bibûre rêzdarê min Julius. Erê em dişîn horî kariya te geyn?